Ser xêrê be, hûn bi xêr û selamet gihiştin, kerem bin. Sax bin. Em ana em ji gelê xwe yî tevayî gelê me yî hazir, malbatê me yên şehîda, hevalê me yên birîndar, hevalê me yî ana di moziya de em vê dîro vê lehzê vê seknê vê destkeftiyê ana em tê de jiyan dikin. Em pîroz dikin ku cara yekemîn e parêzgehê parêzgeha Hesekê ku însanekî Kurd ev jî bi keda şehîda ye, keda kesê me yê welatparêz e, miletê me û her kesê derve miletê me yê derve û hindir her kesê ku taqet da, cehd da, te'b da. Sekinek ku em bêjin ev bi sala çêbû em vê berxwedaniyê dikin em heta demek em bêjin em giyana vê destkeftiya ji ber wê yekê em pîroz dikin li malbatê şehîda û tevahî gelê me ên Kurd û pêkhatiyê tevayî muhafaza Hesekê em bêjin pêkhatiyê bi Kurdê wê bi Erebê wê bi Siryanê wê bi Xiristiyana bi Êzîdiya ev tevayî gelê me ket da ser va bêjin 14 salê me em jiyan dikin di nav êş û Saeta te xweş e, gelekî spas. Ji ber wê Karin e, pirsekê ji te bikin yanî. Peyama peyama Şamê ji bo gelên Rojava çi bû? Peyama Şamê ji bo gelê Rojava çi bû? Ew jî gelekî keyf xweş bûn bi vê ev tiştê ana tê kirin ev tîfaqa hatî kirin ew jî gelekî yanî wek dibê kêfxweş in û dixwazin herê serî û wek gotî hiqûqê mukewînata giştî yanî wek dibê li ser disekinên û dixwazin pêk werê û gelê Sûrî ji vê ev dîroka zehmetî me derbas kiriye ev salên çûyî derbas bibe bi xêr û silametî gelekî ew jî hewl didin ku demê pêş de rojnê gelekî gelekî xweş bi ser alanê me teva de werê. Û bi taybet bi taybet alanê me wek bê parêzgeha Hesekê de gelekî kêfxweşiyê wa jî hebûn. Ev ji wê weke em Hûn ê sûnda yasayî kengî bixwin? Ev jî ev Mersûmê kengî derkevin serê serokatiyê? Sûnda yasayî kengî ye? Mamoste niha keda we pîroz be, barê we girantir bû. Gava yekem hûn ê bikin niha piştî sibe û pê ve wê çi be? Sibe pê de gerek em Gava yekem gava yekem. Namaka. Tamam. Tamam. Gava yekem em ê wek dibê me got ev îtîfaqan hatê kirin em gav bi gav em pêk tênin roj bi roj gavin nih têne pêkanîn gavên demê pêş de jî gerek em saziyê me xezemî wek dibê tev werine Yanî di kar de bên kar werê vekirin. Ji bo dorpêça Kobanê we nîqaş kir ev tişt. Sûnda yasayî. Efendim ez bêjim bes e. Hinek mijar bes in. Spasiya we dikim. Na hinek hin tişt diyar nîne. Ji bo wê jî niha çi hevdîtinê û şanê hatiye ew heşt îtîfaqî hene niha kar û xebat ser wê tê meşandin. Û em dikarin ji bo hemê re jî serkeftin dixwazin. Ji bo jî em milet hatiye ji bo pêşwaziyê, ji bo kîfxaşiyê. Cara ewil e di muhefaza Hesekê de walîkî bi kurdî ji bo vê şoreşê hatiye. Yanî hemî di heyecan de ne qusîr ev kin. Bêlin mila hinekî du gotine ji bo pêşa milet jî bê bê kirin. Ez dixwazim vê va destkeftiya bi taybet bi taybet Diyarî malbatê şehîda bikim, malbatên me welatparêz, giştî malbatê me û gelê me yî derve û hindir. Got ev dihêr rojan e li kolanan e sekna dikin, meşa dikin ji bo va destkeftî bi dawî bibin û em bi hêvî ne demê pêş de yê rojin gelekî xweş bin. Em vê hêviyê jiyan dikin. Em ti carî hêviyê qut nakin bi gelê xwe û bi eskerê xwe.